Trafîk ev di nava çend rojan de ye tedbîrên xwe distîne. Derbarî hin muxalefeyên ku ji aliyê xwediyê erebeyan de çêdibe, ev muxalefe çi ne Novîn, ceza bi çi awayî têne kirin? Belê Aras silav ji bo te û ji bo hemû bijdaran. Ez niha li bajarê Qamişlo li çerxereya Ekaş im ku niha di van kêliyan de tedbîrên ewlehiyê ji aliyê rêveberiya giştî endamên rêveberiya trafîkê tên kirin. Di nava liv û tevgerekê de ne ji xwe ev heyama heftiyekê kampanyeke berfireh ji aliyê navenda giştî ya trafîkê û bi hevkariya hêzên ewlekariya hundirîn hatiye destpêkirin jî ji xwe di van rojên dawî de bûyerên kuştin, revandin û qezayên trafîkê bi taybet ji aliyê ajokarên motoran ve li herêmên parêzgeha Hesekê zêde bûye. Derbarê vê yekê de êdî trafîka parêzgeha Hesekê kampanyeke berfireh daye destpêkirin jî ji xwe ev kampanî jî bi armanca rê li bergirtina qezayên trafîkê û selametiya can û malên welatiyan hatiye destpêkirin jî ji xwe ev kampanî di heya mehekê berdewam bike heya yekê meha hefta dê di vê Di vê muhletê de tevahiya motoran bêne selmandin ji aliyê trafîka giştî ya parêzgeha Hesekê ve. Ji xwe di van demên dawî de jî gelek qezayên trafîkê çêbûne jî sedemê wan jî ew bûn ku ji leza zêde û her wiha kesên temenbiçûk ê ku ajokariyê dikin jî. Ji xwe we ev heyama hefteyekê we dest bi kampanyekê kiriye ji bo rêgez û dabînên trafîkê ku werin birêvebirin jî. Ji xwe van demên dawî de êdî revandin, kuştin, qezayên trafîkê zêde bûne bi taybetî li herêmên parêzgeha Hesekê. Derbarê vê yekê de we dest bi kampanyayekê kir. Ev kampanya we heya çi qesî berdewam be û armanc vê kampanyê çi ye? Belê mamosta, ji xwe ji yekê meha şeşa de ji parêzgeha Hesekê dest pê kir ji xwe biryar derket ji bo qedexekirina matora li bajara bi giştî ser hidûdê muhafaza Hesekê. Yanî ne bes em bêjin wela îro li Qamişlo tenê wela li Terbespiyê bê wela li Amûdê bê. Tenbîha em ê ji niha heta yekê meha hefteya tenbîh bikin, piştî yekê meha hefteya em ê bi dest girtina matora bikin. Em ê di riya ragihandinê re û di riya hewadzê me re, di riya nuqatê me li kolana re em ê tenbîha matora bêjina wan nake, bêjina ajotkara ji ber ew jî hesabê xwe bikin meselen ji bo ji yekê meha hefteya em ê bi dest girtina matora bikin. Dawîkirinayê jî ji xwe taban em bêjin heger heftîkê tê girtin ya du heftî ne ya sê heftî ne ew ne diyar e ji xwe. Ji xwe kesekî ku feqîr be karê xwe li ser motoran dimeşîne. Derbarê vê yekê de ku motor dema ku jê hate standin, hate rawestandin tedabîrê wan çi ne, tewîdatê wan çi ne ji bo vî kesê sivîl ku kar û barê xwe dê berdewam bike. Mamosta ji xwe niha weke tenbîh em didine wan ne ji bo ew jî hesabê xwe di demê pêş de bikin. Bi îhtîmal weke me ji te re got heftîk be ya du heftî bin ne diyar e ji xwe. Ew berê me digot lingê feqîr e rast bû bes îro em divegerine li îhsaiyatê xwe li ya herî sereke pirsgirêkê di bajara bi giştî de bûa mator. Mesela lingê feqîr a bû îro bûa pirsgirêka herî mezin di bajara de. Yanî kesekî kesekî siviye tê şekaweta xwe dike. Tişka weta xwe dike bê mato meselen mala min hatiye dizîn ya xeredek ji mala min hatiye dizîn de em dine cîhatê muxtes diriya re diriya mey xurfa emeliyata re em dişopênin dimeyzênin û esasê nake bi mator hatiye ew dizî teşlîh dimeyzênê tek kesekî siviye tê mekteba mey şekawî meselen dewta xwe dinivîsênê û diziya min teşlîha min bûye ser rê em diriya xurfa emeliyata re dimeyzênin dişopênin dîsa bi mator bûye yanî. Û ji xwe ya herî esas weke ji bo barê ketî sifra me trafîkê de zehmetî û astengî ku em dikişênin ji bo matora erqela şar a heme ya kolana giştî mator in. Yanî em bêjin parkênê way xas tune ne ew jî herikî tê matorê xwe tavêjê wê derê çawa sefênê jî mişkilên yani hûm herê bazarê karê xwe xilas ke û pirsgirêka wî pê re tune. Dema ku tevahiya motoran hatin rawestandin dê hûn ê çi bikin ji van motoran hûn ê We çi tedabîr girtine? Piştî ku tevahiya motoran li herêmên parêzgeha Hesekê hatin cemandin, hûn ê çi kin ji van motoran? Ev qas hejmar, hejmara gelek zêde di bajêr de heye yanî bi hezaran motor hene, hûn ê çi bikin ji van motoran? Mamoste ji xwe ji ber vê yekê me jî tenbîh de ji bo ew jî hesabê xwe bikin, ji ber em jî garacê me hene, mesela motor li gel me bin û em jî me hej wiha bin, heta biryarê dîtirê dawî derkeve em dîsa wan motora li wa keseya vegerênin.